Hejmarek ji malbatên qurbanî wendayiyan li taxa Kurdan li Şamê xwepêşandan kirin. Xwepêşanderan daxwaza cezakirina wan efserên rejîma berê ya Sûriyê kirin ku girtî ne, hinek hatine berdan, wan efseran girtî îşkence kiribûn. Welatiyekî taxa Kurdan dibêje derdora 1225 kes li taxa wan şehîd bûne. Peyamnêrê Rûdawê Dilxwaz Mihemed Aslayfek amade kiriye. Belê dem baş. Mijara girtiyên Sûriyeyê ta wekû niha mijareke germ e ku li hemû bajar û bajarokên Sûriyeyê mîtîng dihêtine li darxistin ji aliyê kesûkarên girtî û windabûyên Sûriyeyê. Li gorî domahîk amarên ku hatine ragihandin ji aliyê Netewên Yekbûyî ve li nêzî 103,000 girtiyê yan jî windabûyî li Sûriyeyê heye tê çarenivîsa wan nexuyayiye. Niha jî em li taxê Kurdan wekû Kurdên Şamê li vê derê mîtîngek li dar xistine tê re daxwaz dikin ku çarenivîsa windabûyên wan were eşkerekirin. Li vê derê jî dixwazim hinek kesna li vê derê werbigirim. Em bizanibin li vê derê sekinîne. Ez dibêjim tu jî li vê derê demê te baş bê. Eger tu ji min behsê bikê hûn îro li vê derê sekinîne hûn daxwaza çi dikin? Ehla û sehla, ehla û sehla. Navê xwe bêjim. Ez navê min Fêsal Hemo, ez ji xelkê Serê Kaniyê me, eslê xwe muqîm li vê de Şamê berî 30-40 salê me. Ez hefsiyê berê bûm, ez girtî bûm, 12 sala ez li hefsa Tedmur dimam, tuhma me îslamî bû. Ez ketim hefsê emrê min 17 sal bû, ez derketim emrê min 29 sal ji emrê min çû. Piştî wê Sewra me Sûrî çêbû. Em îro ro em sekena me vê dem sekinînê bona em heqê xwe dixwazin, em edal întiqaliyê em dixwazin. Em dixwazin ino hikûmeta me heqê me ji me bîne ji van zalimê ê go alem kuştin, ê go go em ezibandin, ê go di hepsa di hepsa de ev xelkanê ev xortanê giş çûn di hepsa de bi hezara çûn wan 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 bi mekabisa kebisandin, wan şewitandin, wan wan kuştin, mecazir çêkirin. Em dixwazin îro edala întiqaliyê hikûmeta me çêbibe ji bo ku ker her însanek ku heqê xwe bi destê xwe nebe. Em dixwazin bi şekrekî hezarî, bi şekrekî ilmî, bi şekrekî yanî wek dibe pêşketî em heqê xwe dixwazin. Em dixwazin îro ro wan xelkê ku me ezibandin, xelkê me kuştin ku wan ji wan mehakime çêkin, wan bînin ber çavê me. Heqê me ji wan bistînin û heqê van dê û bavê îro vanê gihatinê ji bo zarê xwe xwestin ev zarê wan giş ketin bin erdê heqê zarê xwe dixwazin. Li vê derê em wekû behsa Kurdan bikin yan jî taxê Gurtan ew jî ku jimareke we ya zêde di zindanên rejîma berê ya Sûriyeyê de bûn. Li gorî zanebûna te çend kes ji vî taxê Kurdan di nava zindana wan de bûn? Walla ji vê ez ez vê teqemer ruknîdîn yanî îro teqrîben dora hezar û û 1200 û teqrîbî 25 şehîd hene. Ez dibêm yanî hezar ji xortê me Kurdê me vê de Şamê di nav wan de ne. Gelek spas bê ji bo te. Belê ev mîtînga xelkên Kurdên Şamê ne yê ku li taxa Kurdan li vê derê li darxistine tê de daxwaz dikin ku çarenivîsa kesûkarên wayê windabûyî were eşkerekirin. Hêjaya gotinê ye ji destpêka rizgarkirina Sûriyeyê ta wekû niha gelek gorên bi komel hatine vekirin lê ji ber nebûna pişkinîna DNA ew kesê ku di nava van gora de têne ku gorê wan têne hilgirtin nayên naskirin ev kese kesûkarên wan kî ne. Wekî min amaje pê kirî ev jî mîtîngeke berfireh ya Kurdên Şamê ku li taxê Kurdan hatiye li darxistin.